Bînerên me ji ber alozî û tevliheviya ku li herêmên hikûmeta veguhêz û herêmên dagirkirî pêk tê, hate ragihandin ku di nava vê mehê de tenê li herêmên hikûmeta veguhêz ya Sûriyeyê û herêmên ku ji aliyê dewleta Tirkiyê ve hatine dagirkirin zêdetirî 14 Kurd hatine revandin. Navenda Belgekirina Binpêkirinan a Bakur Rojhilatê Sûriyê derbarê revandina Kurdan li herêmên Sûrî raporek weşand. Li gorî wê ji destpêka Îlûnê ve li Efrîna dagirkirî Heleb û Şamê bi kêmanî 14 Kurd hatine revandin. Hate diyarkirin ku piraniya bûyerên revandinê di dema serdegirtina malan û talankirina wan de herwiha li ser bendên kontrolê û riyan pêk hatine. Di heman raporê de hatiye destnîşankirin ku ji destpêka îsal heyanî dawiya tebaxê ji wan du zarok, şeş jin, 190 Kurd hatine revandin. Heman demê hatiye eşkerekirin ku ji bilî revandiyan jî 56 girtî nexweş in û pêdiviya 31 girtiyên nexweş bi lêgerîna lezgîn a bijîşkî heye. Navendê di raporê de da zanîn ku dibe hin malbat ji tirsan û ji ber sedemên ewlehiyê nayên zarokên an jî nahêlên zarokên wan yên girtî nedane û dibe hejmara revandiyan ji vê zêdetir be. Hate diyarkirin ku herî zêde li Efrînê ye ku ji sala 2018an ve di bin dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên wê de ye sûc û binpêkirin têne kirin. Navendê dawiya raporê bang li aliyên pêwendîdar kir ku destwerdanê bikin û van kirin rawestînin, aqûbeta revandiyan were eşkerekirin û parastina wan a fîzîkî û derûnî bê kirin.